بابا طاهر حمدانی کونترین شاعر لور ایرانیه کو شعر ایرانی یا بنویسکی به دست وی دست پیکریه. ev rastî ji hêla Îranîyan ve jî tê qebûl kirin. Lê ew dibêjin Baba Tahir ne Kurd e, lor e. û îddia dikin ku lorî jî pers in. Lewra eger Kurdbûna Baba Tahir qebûl bikin, ev tê wê maneyê ku edebiyata Îranê bi Kurdekî dest pê kiriye û ev yek li Îraniyan giran tê. Kitêba ku ji vê berhemê re bûye çavkanî ji hêla weşanxaneya İqbal di sala 1983 de li Tehranê bi navê Dîwanî Şeîrî Baba Tahirî Uryanî Hemedanî hatiye çapkirin. Dîwana dubeytî ji aliyê Sebeh Qara ve hatiye amadekirin û ji aliyê weşanxaneya Nûbiharê ve jî hatiye çapkirin. Çapa yekem di sala 2010 da derketiye. Ji 207 rûpelan pêk tê. Helbestên Baba Tahir berî ku divê berhemê de werin çap kirin, di sala 1980 de di kovara Nûbiharê de derketibûn.